Li New Yorkê kelejana Halloweenê di van rojan da bi xemlandina malan xwe nîşan dide. Halloween her sal di sûyiyekê cotmehê da tê pîrozkirin û yek ji festîvalên sereke yên Amerîkayê ye. Dîroka Halloweenê digihêje hezaran sal berê. Ji bo xemlandinê jî herî zêde îskelet, maskeyên cazuyan û kundirên mîranî tên bikaranîn. Rûnişvanên New Yorkê dikarin kundirên mîranî ji bostanên bakurê New Yorkê bi destê xwe berhev bikin û bînin mala xwe. Di meha tebaxê de berhevkirina xofan, piştê sevan û di meha cotmehê de jî ya kundirên mîranî dest pê dike. Mirov ji bo berhevkirina kundirên mîranî tên vir. Hin mirov jî bo xwarinê û bêtir ji bo dekorasyona Halloweenê kundiran berhev dikin. Foleyan Cendaya Lacey jî dibêje ew bi dayîka xwe re hatiye da ku xaniyekê ku bi awayekê pir xweş hatiye xemilandin bibîne û wê kelejaniya xwe jî wiha anî ziman. I like Michael Myers, how he's holding the knife. Michael Myers ku kêr destê wî de heye, qeşmerên ku dikenin û zombiyên ku dengan derdixin bi min pir xweş tên. Lauren Lorry jî dibêje ew her sal derdikeve derve da ku bikaribe wêneyên nû bikişîne û wiha domand. I was born on Halloween. Ez di roja Halloweenê de ji dayîk bûme. Ez her sal tevlî şahiya Halloweenê û kundirên mîranî dibim. Lewra şahiya Halloweenê di heman demê de rojbûna min jî. Her çiqas ji ber sedema nexweşiya Covid-19 şahiyên Halloweenê hatibin betalkirin jî New Yorkê xaniyên xwe ji bo malbata xwe dekore dikin. Sinan Tunçdemir, Dengê Amerîka, New York.